Belê temaşevan hêja her li ser vê mijarê niha zêberê xwe bidin mêvanê xwe Akif Hesen rêkxerê giştî ji bo rojeke serbixwe niha li gel min e dema te baş bi mamoste. Dem baş. Mamoste Akif ev demeke grûpeke hakeran bi ser PYD ve dest bi hakirina ropelên Facebookê yên kesayetiyên siyasî kirine. Yek ji wan ropelan ropela grûpa ji bo rojeke serbixwe û gelek tomet li ser vê grûpa rojeke serbixwe belav kirin ku nakokî di nav komîta amadekar ji bo rojek serbixwe dema ku derketin ji bo şermezarkirina rêkeftina Sykes-Picot derketiye ku gelek pere jî birine. Çi çi tu li ser vê yekê tu dibêje? Berî her tiştê 14 meha Gulanê de çalakiyeke serkeftî ku layîq bû ku mirov rojeke wisa reş di dîroka gelê Kurd de sedsaliya Sykes-Picot şermezar bike. Gelê me yê li Ewropa, gelê me yê li ser erdê, li her çar perçên Kurdistanê pê dilxweş bûbûn. Xuya ye vê dilxweşiya gelê me û vê tevgereke wisa bi rêk û pêk PYD û derdorên PYDê nerehet kirine. Ji berî çalakiyê ji xwe li daxuyaniyek derê xistibûn li Ewropa bila ne kesek neçe vê çalakiyê. Ev çalakiye herê ne dijî Sykes-Picot ye, ev ji bo Sykes-Picot ye. Me guh neda van tiştan, me karê xwe dewam kirin û karê me serkeftî derbas bû. Îcar ew nikarine vê serkeftina karê me daqurtînine. Ji bo wê divê derekê heriyekê bibînine bavêjine endamên vê çalakiyê. Heriya wana çi ye? Îşte meselên peran e û nizanim tiştê wisa ne. Ev wana em li vir de belkî 50-60 kesan bi roj û şev xebat dikirin. 100-200 kes endamên me yên komîta hebûn. Me wisa biryar di nava xwe de dabû heger milê madî de me karmendên Kurd weke tê xwestin alîkarî nekirin, wê demê em mecbûr bûn her kesekî ji birîka xwe 200 euroyên din jî bide. Her însanek ji me yanî 100 kes her yekê 200 euro bide ji bo em bikaribin ji bin vî barî derkevine. Her însanekî xebat kirî heta dawiyê ji birîka xwe xwesirîne, ji birîka xwe dane. Her însanek bi dilpakî û bi dilsoziyeke pir mezin nêzîkî vî karî dibû, bi fedekariyeke pir mezin nêzîkî vî karî dibû. Fedekariya madî jî dikir û fedekariya manewî jî dikir. Dev jê berde çavê xwe berdin qurîşên pereyan, çi pereyên xwe yên hebû jî çi îmkanên xwe yên hebû jî bariyê devê zarokên xwe jî deynan li ser vî karî şev û roj rêyan de bû. Îca çi manê PYD vî karî dike gelo? Çi manê? Yanî ew xwe karekî gelek demokratîk e. Karekî gelekî wisa baş e ku mirov pê serbilind be. Ku ji xelkê re nîşan bidine binirine me hesabê wana xerq kirine. Em ketine di hesabê wana de. Baş e. Di hesabê me de çi hene? Yanî di axaftinê Facebookê de ne wê çi hebine? Axaftinên me em li ser çalakiya xwe taxivin, em li ser mijarekî taxivin û tiştekî me yê veşartî ji xwe tune bû. Ma tune ye jî heta niha jî tiştekî me yê veşartî ji gelê xwe veşêrin tune. Tenê armanca me ew bû em xizmeta gelê xwe bikin û em dîsanê hîn li ser vê armanca xwe ne ku xizmeta gelê xwe bikin. Lê di felsefa PYDê de ev tişt tune ye. Yanî hinekî dî hebin, hebûneke wan çêbe, PYD rehetsiz dibe ne aciz dibe. Vêce heger bizanibe ku ev komekî li ser hev in, ev însanê ji hevdu hez dikin, rêzê ji hevdu re digirine, hîn xerabtir aciz dibe û texmîn dike ku di pêşerojê de xebatan dewam bike. Di felsefa PYDê de tiştekî wisa tune ye ku hinekî dîtir qebûl bike, ku serkeftinê li hinekî dîtir qebûl bike. Di roja çalakiyê de bi dehan endamên xwe anîn ji bo çalakiyê xera bikin. Her hewl dan ji bo çalakiyê xera bikin. Piştî çalakiyê Rêdor Xelîl daxuyaniyê dide, dibêje xeberan dike di daxuyaniya xwe de. Gotinên pir xerab dide lê me guh nedayê de. Me guh nedayê de. Canê wisa xuya ye hîn li pey vê tiştê ketine çimkî hîn difikirine ku ev însan henê kar bikine, ev dikarine berhemên siyasî yan jî berhemên civakî. Ew tehemula wan ji hêzên civakî, hêzên medenî re tune ne. Perên me standîn her kes dizane. Perên piçûk, îmkanên teng ji welatperwerên Kurdan e. Ji welatperwerên me yên ku li Dubey dimîne, welatperwerê me yê li Kazaxistanê Narîn Nadirov e. Welatperwerekî me ji Bulgarya ye, ji Kurdê Kobanê ye. Welatperwerên me yên ji Wolfsburgê ne, 200 euro ne. Welatperwerên me yên ji Kîlê ne, 1000 euro ne. Yanî 1000 euro, 1000 euro, 1000 euro ne heta me kariye em çalakiyeke wisa li dar bixînin. Me felsefa me ev bû, bi pereyên piçûk karê mezin bikin, ne bi pereyên mezin karên piçûk bikin. Felsefa me ev bû, em di felsefa xwe de jî serketin. Belê, mamoste. Ti nakokî di navbera endamên ku ev Mamoste Akif, di dema ku amadekariya lidarxistina çalakiyekê ji bo rojeke serbixwe ji bo şermezarkirina rêkeftina Sykes-Picot we lidar xist, derket holê û gelek belge jî derketin ku nakokî di navbera di nav komîta amadekar de derketiye. Çi rastiya vê yekê heye? Hêvîtiya min heye. Bilanê her kes li va axaftinê me binêre, bilanê ji berî her kesî PYD lê binêre, bila ji xwe re dersekê jê derêxe, çawanê mirov dikare demokratîk biaxive, bide bi hev re bide û bistîne, munaqeşan bike û dawiyê bigihe netîcayê. Yanî bila PYD dersekê derêxe çawa çandeke sîvîl, çandeke demokrat çawa ye kare ji me fêr bibe. Belê. Belê mamoste, ji ber çi tanha PYD dijatiya vê rojê dike tevî ku ev roj derbas bûye? Ew ditirsine ji bo ew ditirsine ku em ew kar were dewamkirin û ew wextê kar tê dewamkirin li zora wan diçe. Çimkî ez dibînim çalakiyên ku PYD dike di van rojan de çalakiyên ku PYD dike 40 kes têne, 50 kes têne, 100 kes têne. Lê çalakiyên ku xortên me yanî ew dizanine ku valebûnek di nava gelê me de heye. Ew dizanine ku gelê me yanî siyaset di Rojavayê Kurdistanê de teqiniye. Ji bo vê yekê gelê me aciz e, gelê me nerehet e, gelê me yê ku hatiye Ewropa li çareyan digere. Îca dizane xort û rewşenbîr û kesên serbixwe û xwedînêrînên cuda cuda, însanên xwedî çandeke medenî, çandeke sîvîl ên û ji gelê xwe hez dikin û di xizmeta gelê xwe de bin, fedekariyê ji bo gelê xwe bikin ji wana ditirsine ku bikaribine xebatê mezin bikin. Yanî PYD wisa difikire, heger ne ez bim kî be bila ew be, ez ê heriyê li rûyê wî bidime, ez ê çamûrê bavêjime rûyê wî, ez ê çiravê bavêjime rûyê wî na. Yanî derdê PYDê ev e ku bika rê li pêşiyê bigire ku ev xebatin dîtir neke. Lewma yanî hem aciz bû çimkî xebateke baş hatiye kirin lê hem ditirse hîn ku xebatên dîtir werine kirin in û xebatên ji wê xebatên wê mezintir in. Ji ber çi çimkî gelê me ji PYDê mezintir e û gelê me amade ye jî ku yanî li kesê xwe yê li ser erdê Belê mamoste Akif yanî ji ber çi niha PYD ropela we hak dike tevî ku ev demek baş li ser çalakiya we derbas bûye û gelek tometan li ser we derdixe wek ku niha di destpêkê de me got ku li ser nû pereyan dibin, nakokî di navbera komîta amedekar de derketiye, çi dixwaze PYD'ê di vê demê de? Ji ber çi di vê demê bi taybetî? Ti nakokî di navbera komîta amadekar de tune ye. Em dîsa lê têne cem hevdu, em civînên xwe çê dikin û em hev re didin û distînin û em gelek jî ji hevdu hez dikin. Em zanê baş dizanibine. Heger me gelek ji hevdu hez nekiriba, heger em hevdu re weke tîmekê, weke ferîqekî, weke grûpekê me kar nekiriba, em ê ne serkeftî ban. Û em hîn jî weke grûpekê ne, weke tîmekê ne û em hîn jî gelek ji hevdu hez dikin û em hîn jî hemû bi hev re têkiliya de ne, pêwendiyan de ne. Ê canê ez ji te re dibêjime yanî Problem di karekterê PYD bi xwe de ye. Karekterê PYD ji derveyî xwe yanî yên din qebûl nake. Êcanê PYD heta niha partiyên siyasî û kes çalakvanên dîtir li ser erdê qet qebûl nekirine. Ewana hatin yanî bi giranî êşandin, belavkirin, ew kirin. Êca niha li Ewropa însanê me hemû hatine Ewropa. Ê li Ewropa em xebatekî dikin ma çi zerara PYD di xebata me de hebû? Ti zerara PYD di xebata me de tune bû. Ma zerara gelê Kurd xebata me de hebû. Ti zerara gelê Kurd xebata me de tune bû. Ma zerara welatê me di xebata me de hebû. Ti zerara welatê me di xebata me de tune bû. Ê lê çima nê PYD wisa serxweş ya wisa li hember vê karî derdikeve? Demekê tenê derdê PYD ew e, ez im xwediyê hemû tiştî, wek ji derveyî min bila nê kesekî dîtir tune be. Tenê ji vê ne aciz e. Yanî rast e ku PYD PYD difikire ku hineka pere xwarin ew jî li ber ketiye. Yanî pere xwarin û mesele pere ne. Ma PYD milyonan milyara pere xerc dike ka ji ku de hesab daye kî? Dayekî yê me me bi rojan bi mehan bi mehan em li ser riya bûn bi şev û roj û her keskî ji birîka xwe xerc dikir. Her kesekî ji birîka xwe xerc dikir. Heger ew kesên ku ji birîka xwe xerc kirî me perê wan daba wan em ê di bin de mabana. Em ê di bin de mabana. Demekî fedekariya însanên me yê madî û manewî her tayê tişte ku ser bikeve. Û gelê me vêna xweş dizane yanî dizane çi em me çi zoriya. Ji bo zanyarî û şiroveyên te.